Xuya ye her godan buur de diçe rejeya pek anina danustandin endi navbera rejim u rikberiye de kem dibe. Çimki go pejveçunin leşgeri u en siyasi li ser zemine tu heviyan bedest naxinin. Berdefke desteya danustandin aniya rikberiya Suri Riyad Nahsan Aga Raghande go şandeye netewin yekbuyi bo Suriye stivandi mistora go tawan go dede 25 ve mehede yekemin civin de navbera rejim u rikberiye de li cinefe li dar bikeve. Aga Diyarkir go peşketin an hevi de rejima Beşar el-Esed de tanoha peyda nebuye, jiber u ligori aga rejima Esed kiryarin kuştin u xirakirine der haqe sivilan nara wastine. Serokê desteyê Riyad Hicabjî Diyarkir go bêhtira zemîna Sûriyê ji dest rejîma Esed derketiye û tenê rêjeya 18 ji sedî ji Sûriyê di dest rejîmê de maye û Esed nemanûnertiya kesî dike. Hicab dazanîn go hebûna Esed di danûstandinan de nema rewa ye, heruha bêhtira deriyên sînorî jî ji dest wî derketine. Li hêleke din alavên raghandinê nameya hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk Heysem Menaa bo netewên yekbûyî belav kir û tê de Menaa ji netewên yekbûyî re dibêje go hêzên Encûmena wî rêjeya 16 ji sedî ji zemîna Sûriyê kontrol dikin. Heruha Menaa dibêje aliyên go li Riyadê civiyan e tenê rêjeya 5 ji sedî ji zemîna Sûriyê di dest wan de ye. Menaa ew yek jî eşkere kir û got go Encûmena Sûriya Demokratîk amade ye da go li ser maseya danûstandinan bi Beşar el-Esed re rûne. Belê li aliyekî amadekariyên li darxistina civînên Cinefê berdewam dikin û pêre jî nakokî û helwestên her aliyekî ji rikberiya Sûrî zelaltir û kûrtir dibin û li aliyekî din tenê Esed û rejîma xwe li ser ya xwemane û wiha bi wan nakokiyên di navbera rikberiyê de kêfxweş dibin. Çimkî gobuwan nakokiyan temenê rejima Esed dirêştir dibe.